چکدارên Daişê derbasî taxane şwaya Rojavayê bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê bûn û şer û pevçûn di navbera wan û hêzên rejîm û çekdarên bi ser wê ve derketin. Her wiha balafirên rejîmê jî cihên wan bombabaran kirin. Nûçekanê Arke li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ragihand. Got îro serê sibehê hejmareke çekdarên Daişê ji aliyê başûr û başûrî Rojava ve derbasî taxên neşwa Rojava û beşeke neşwaya Rojhilat bûn. Û li wir bi alîkariya şaneyên veşartî yên Daişê êrişî navendên hêzên rejîma Sûriyê û çekdarên berevaniya niştîmanî yên bi ser wê ve li wê taxê kirin. Nûçekanê Arke li Hesekê her wiha dazanîn got şerekî giran di navbera her du aliyan de ji vê sibehê ve berdewam in û kuştî û birîndar ji her du aliyan ketine. Nûçekanê Arke her wiha dazanîn ji ber dijwariya şer û ji tirsa Daişê bi sedan malbat ji taxên başûr û Rojavayê Hesekê wek neşwa û neşwaya Rojava Ghwêran û miftî yên Ereban her wiha bi dihan malbatên Kurd yên taxên Kurdan li Hesekê jî koçberî Qamişlo û Amûdê û gundewarên Hesekê bûne. Ji aliyekî din ve çalakvanekî taxa neşwa ji Arke re ragihand got çekdarên Daişê destêdanîne ser avahiyên her du kolêjên perwerde û adab yên zanîngeha Furatê. Her wiha avahiyên nexweşxaneya zarokan û liqa parastina cinayî li taxa neşwaya Rojhilat û hêzên rejîmê bi balafir û helîkopteran ew tax bombabaran kirine. Di encam de bi dihan kuştî û birîndar hene got di nav wan de jî welatiyên sivîl got di taxê de asêmane hene. Wî çalakvanî taxa neşwa got nexweste navê wî were eşkere kirin her wiha got hin çekdarên berevaniya niştîmanî yên nêzîkî rejîma Esed bi çekên xwe ve radestî çekdarên Daişê xwe kirine û bûye sedem got Daeş bi asanî wan navçeyan kontrol bike. Ev nêzîkî mehekê bû got çekdarên Daeş dixwestin derbasî nav bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê bibin lê her tim şer di navbera wan û rejîmê de diqewimîn û ji ber bombabarankirin û topbarankirina rejîmê ji wan re hêzên xwe vedikişandin.